Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana sal zû zîvirê. Hê duho bû sêmeh hatin, eva dîsa em ketine sêmeha de. Sêmeh nêz bûn. Di vê heyvê de di 23 Ocaqê de roja dişembê serê sêmeha ye. Vêje gelek însan dipirsin dibê mamê çawa niyeta xwe li sêmeha ênin, wextê ku bû 22 Ocaqê êvarî winê niyeta xwe ênin. Winê bê min niyeta ez rojî bigirim sibe rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re. Xwedê qebûl bike, bi vî şiklî winê niyeta xwe ênin, wextê meha Recebê xilas bû, di Şe'banê de jî winê bê min niyeta ez rojî bigirim sibe rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re, Xwedê qebûl bike. Go kete Ramazanê de jî winê bê min niyeta ez rojî bigirim sibe rojiya meha heyva Ramazanê ji Xwedê re, Xwedê qebûl bike. Tê vî şiklî niyeta xwe li rojiyê ênê. Pekî sêmeh gereke em teva bigirin ya em hinekî jê bigirin? Wextê em li heyata Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dimeyizênin, Pêxemberê me di meha Recebê de, di meha Şe'banê de rojî girtiye ema meh tev negirtiye. Pêxemberê me ji xwe daîma dişemb û pêşemba rojî digirt û ayriyeten jî Pêxemberê me aleyhisselam dibê sêzdehê heyvê, çardehê heyvê û pazdehê heyvê. Ji va re tê gotin Eyyamul Bîd, di va roja de jî goyek rojiyê bigirê xêra wê zehf e. Ema însanek bêje wela ez diha fazle dixwazim bigirim, Pêxemberê me aleyhisselam gotiye rojiya Dawud aleyhisselam bigirin. Dawud aleyhisselam rojeke difitirî, rojeke rojî digirt. Yanî sal wext rojî digirt, ema rojeke digirt, rojeke jî difitirî. Ema însanek bêje na ez dixwazim va her sê meha jî bigirim, karê bigirê. Çunku Pêxemberê me aleyhisselam dua kiriye gotiye Allahümme barik lena fî Receb we Şaban we belîgna Ramazan. Gotiye ya Rebî tu xêr û bereketê bixê meha Receb û Şabanê di heqê me de û tu me bigihênê meha Ramazanê. Zennûnê Misrî razîbûna Xwedê lê bê, dibê meha Recebê weke ku tu tovê xwe bavêjê erd. Yanî însan tovê xwe tavêjê û li hêviya şînbûna wî dimênê, dibê meha Şe'banê jî ew weke ku ew zadê te şîn werê û meha Remezanê jî weke ku tu wî zadê xwe biçinê. Yanî tu son sermaya xwe çi bikê di meha Remezanê de zend bikê û ji xwe re qezancekê elde etmîş bikê. Vêje ji ber wilo meha Recebê mehke önemlî ye, meha Şe'banê mehke önemlî ye, meha Remezanê en önemlî meh e. Însan got va de bixwazê bikevê xêrê de di va roja de îmkana wî hebê dişemb û pêşemba rojî bigirê. 13, 14, 15 mehê di Eyyamul Bîda de rojî bigirê. Veya rojekê rojî bigirê roja dî bifitirê. Veya bêjê wela ez ê tevî ji xwe re girim. Înşallah wê Xwedê Teala wê rojiya wî qebûl kê. Çima? Çunku di wa meha de xêrên mezin hene. Yanî Regaîb Qendîlî heye, Beraet Qendîlî heye, Mîrac Qendîlî heye, yanî Qedîr Gecesî heye şeva Leyletul Qedrê. Xwedê Ezze we Celle dibê Leyletul Qedrî xeyrun min elfî şehrin. Dibê şeva Leyletul Qedrê ji hezar mehî bi xêrtir e. Yanî însanekî got şeva Leyletul Qedrê de îbadet bike, taat bike, emrê Xwedê bi cî bênê û xwestina xwe ji Xwedê bixwazê, Xwedê Ezze we Celle wê mehê bi hezar mehî jê qebûl dike. Bijî em ketina nava xêr û xêrata de, em ketina nava xweşiyê de, nava qenciyê de, yek xwe ji va meha mehrûm neke, ji xêra va meha mehrûm neke, çimkî Xwedê Ezze we Celle qedr û qîmet daye va meha, gereke em jî çi bikin, qedr û qîmet bidine wa. Heta meha Recebê di wê de herb bîle heram e, yanî însan. Di meha Recebê de zemanê berê hê beriya Îslamê jî însan wextê diketine wê mehê de di wê mehê de şer nedikirin. Digo ev meh meha ku însan pev nekevin şer nekin, welew kî neyartî jî di ara wa de hebû, di meha Recebê de pev re şer nedikirin, herb nedikirin. Bêje gelî misilmana Xwedê Teala ev xêr xistine behra me, Xwedê Teala em qîmetlî kirine, gotiye emrê we kin e, ema xêra we pir e. Yanî însan 60 sal 70 sal emir dike ema wextê ku weke şevê Leyletil Qedrê, weke meha Recebê, weke meha Remezanê wextê însan di va meha de heyata xwe degîş bike, heyata xwe nû bike, Xwedê Eze we Celle wê wa meha jê re qebûl ke, şeveke Leyletil Qedrê 84 sal, demêzê deh sala bê 840 sal dike. 20 sal bê ez ji te re bêjim 1019 çiqas sal dike yanî însanek piştî balixbûnê 30-40 salî wextê aşemîş bibe sadece xêra şeva Leyletil Qedrê ji yekî re dibe 500-600 sal. Wêje ji ber wilo însanê misilman gereke qîmet bide va roja va meha da bigihê xêrê. Ez ê careke dî tekrar kim, wextê însanek bixwazê di sêmeha de rojî bigirê, ev îsal sala 2023 e, di 23 Ocaqê de yanî 23 Ocaq de însanekî ku bi ez ê rojî girim gereke di 22 Ocaqê de Yanî 23 Ocaqê dikeve roja duşembê, roja lehdê yanî 22 Ocaq pazar günü êvarî gereke niyeta xwe rojiyê bênê. Wê çawa ênê? Wê bê min niyeta ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re. Xwedê qebûl bike, yanî wê bi şikilî niyeta xwe lê ênê her şev, her şev, her şev gereke niyeta xwe tekrar bike û wextê ku îce mehek qediya, meha Recebê qediya, dibe meha Şe'banê. Wî çaxî jî wextê roja ku qediya êvarî, mesela wextê bê bîr Şe'ban, dîsa tê roja beriya wê tê êvarî, tê bê min niyeta ez rojî bigirim, siba rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Ha hinek însan dibêjin dibê seyda qezayê meha ne em dixwazin di va meha de qeza bikin, ê ku qezayî wî hebin wê niyeta qeza ênê, wê bê Ya Rabbî min niyete ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Remezana par ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Wê niyeta xwe çikênê? Wê niyeta qezayê ênê, wê niyeta rojiya par ênê, wê rojiya xwe ferz çikê, wê xelas kê. A xêra wa sê meha jê re tê, înşeallah wê Xwedê Teala wê xêrê bixê nesîbê wî. Ema ji bo ku ferzek stûyê wî de ye, çi dike? Ferza xwe têne cî. Ema ê ku ferz stûyê wa de tune bin, wê bê miniyeta ez rojî bigirim siba, rojiya meha heyva Recebê ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Wê vî şikilî niyeta xwe lê ênin, di Şe'banê de jî wê niyeta xwe niyeta Şe'banê ênin, wextê bû Remezan jî wê niyeta Remezanê ênin. Bêje Xwedê Teala ji niha de ji me re qebûl bike înşallah. Xwedê me ber duayê we bixe. Em hêvî û rica dikin wextê ku we rojî girt, we dua kir û me jî bixine nav duayê xwe, îhtiyaciya me bi duayê we hene. Însan gereke ji cîkî vegerê, poşman bibe. Meyzênin rehm ser me hatiye birîn, ne baran tê, ne berf tê, her der qurû soûq e. Ê însanê misilman gereke destê xwe ji Rebbê xwe re veke, zarzarê bike, bê ya Rebbî min tobe ya, heçî gunhê gomkirina xwezî min nekirana ez êdî nakim. Ya Rebbî tu li ummeta Muhammed were rehmê. Ya Rabbî di nav me de îxtiyar hene, di nav me de zarok hene, di nav me de heywanê lal hene. Ya Rabbî ji bo vana rehmê ji me re bişêne, mirov dua bike, tobe bike, poşman bibe, xwe têxe çizgiya rast da ku Xwedê Ezze we Celle rehmê ji me re bibarêne. Û ayriyeten jî Pêxemberê me aleyhîsselam Di hedîsa qudsî de dibe Îrhemû men fîl ardî yerhemkum men fîs sema, Hûn ê dinyayê rehmê lev bikin. Da Xwedê Ezze we Celle jî rehmê ji we re bişênê. Gerek em ji hev re merhemetlî bin, şefqetlî bin. Gereka em xayintiya hev nexwazin, em kîn û nefretê di eleyhê hev de nekin, gereka em zikreşiyê nekin, gereka em xwe ji hev mestir nekin, em tev ebdê Xwedê ne, em tev zeîf in, em hatine dinyayê ji bo îmtîhanekê, xwezî bû însanî ku îmtîhana xwe derbas bike, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.